Serhildana xelkê û tundîtijiyên rêjîmê berfirehtir bûne. Ji aliyekê de kulî rojîlatê Kurdistanê de li bajarên vek avdanan, melekşa, îlam û bajarên Lûristanê de pitîra şekaman li destê xelkê de ne. Serhildanek bixwîn li ser şekaman birê ve dike. Hêzên dije miroviyên rêjîmê, bi guleyên şer li şekaman. Nexweşxaneyan û kolanan de xwe nîşanderan dikin armanc û li bajrên vek Tehranê de. Ji rêjeyek ji xelkê li ser şekaman de, ku diruşmen dijî binyata rejîmê dîdin. Li roja sêşemê altê kanûna paşîn, li bajarên îlam, melekşa, mormorî û avdananê, şekam li destê xelkê de, û şerekîne beramber li navbera xelkê medenî û hêzên çekdar ên rejîmê de kevîmiye ku amarên serastên girtî, birîndar û kuştinan li ber dest nîne. Li wan bajaran de maşînên hêzên spaha pastarana terorîst û hêzên tepeserker li şekaman têne şevîtandin. û rêjeyeke berçav jî cînan û keçan li xwe nîşandanan de beşdarin. Li bajarê Buçnûrd, Sarî, Sorişcan, li parêzgeha Çarmîhal û Bektiyarî, xwe nîşandan berfirehtir bûne û pêkehînek Zanyariyên nefermî li bajarê Tehranê de hejmareke berçav jî hêzên rejîmê dest jî kar berdane û li hinek binkeyên wan de dîşhevî û şer kevîmîne û fermanên dayî cî bîcî nakin. Hervîsa li bajarê Fulatşehr, bajarê Kerece, xwendekarên zanîngeha Xwarezmî li Kerece û zanîngeha İlm û Senet a bajarê Tehranê, kombûna nerîzayetiyê li dar hîstîne duruşmen vek Bimre Xamîneî dane û li taxên vek Narmek, Xakê Sifîd, Sersebz û Tehran Pars û çend taxên dînê de xelk li ser şekamanê. Li bajarê Torbetê Heyderiye, hêzên rejîmê li encama berkvedana xelkê revîne, li bajarê Meşhedê, li nêrîzeyê ser bi parêzgeha Fars, Kezwen, bajarê Elvent, Lahican, Burucerd, Melekşehre İsfahan, bajarê Kask, Şiraz, şehre Kurd, Yezdan şehra Necefabadê, reşt û çendin bajarên din de xelk li ser şekamanê û duruşma bimre sitemger çi şahbeçî rehber. Duruşma bingehîna xwe nîşanderan, eku rejîma Îranê bi gelek mîcidî, hewlê dîde bi sextekarî û hîşê dest kird. Duruşmen sexte, li girte vîdyoyan de, cih bik. Û bellow bike ku bikare bi şevazekê ve Serhildanê ji rê derkîne. Pêkadavî raporên nefermî rejîma Îranê, hêzeke zêde ji spaha pastarana terorîst, û garda vîceya hêzên tepeserkera intîzamiya rejîmê, bi çekên sivîk û gîran, bo aliyê îlamê hatî neşandin, û hervîsa li bajarê Bokanê de, jî helîkopterên rejîmê li esmanê bajar, û derdora vê de doran lê didin. Cêkirîn. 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 Cêkirîn.